ساڵا 2013 دەرباس و بگرانی و گەلک کول و برین شون خواهشتن بدهێ ساڵان وێنەیەن دەرمانکردن 100,000 کوشتی و گرتی 100,000 پەنابەرە دەرەوی وڵات و لە هەندۆر بێ هێوی نەخۆش و بەرچی کامیرە ئارک فەدیبوون خوانێزیکی هەست و ڕامانên وڵاتیان کرد و نەرینên خواد ساڵان و داوا هەژێرە دانەزانین ساڵا 2013 ساڵێک gelek giran bû ser miletê Kurd gelek şepirzayî tê de çêbû koçberî gelek tê de çêbû em bihêvîne sala 2014 salek nû bêj Kurdara serkirdên Kurda lev bikin bibne yek êş û gazinê miletê xwe tên ber çavê xwe ev sala çûyî em tê de ezîbîne û gelekî kuştîn çêbû û gelek penaber çêbûn û gelek girtin çêbûn û em hêvîne ev sala werê xweşî bê û Kurd bigihîne navê xwe û vegerîne welatê xwe. Ev salan tê de saleke nexweş bû ser Kurda de Kurd seyê penaber bûn Kurd seyê çûn bazan ji meîşet nebû Kurda yanî aîleta nemezkarî bû xwe meîşet kin seyê penaber bûn em bihêvîne got ev sala werê saleke xweş bê ser Kurda de û ehzabê me yê siyasî seyê dîfaq bibin û tişkî ji Kurda re bikin. Rastî ev sal wek her du salên çûyî jî pir zor û zehmet bûn bû miletê me ji ber zor û zehmetiyê êgo miletê me tê re derbas dibin ez wek şagirdekî Kurd gelek zirar giştî xwendina min ji ber va şer û pevçûn êgo li herêmê çê dibin ez bêvîme got sala nû sara yekîtiya miletê Kurd bê got em dest bi dest û mil bi mil em bigihine mafê xwe Kurda. Ev salam tê de rast saleke nexweş bû gelekî ser Kurda hemû û em dixwazin ev sala werê ser Kurda hemû xweş bê lê îno îsal nexweş bû gelek tilab ji dev medarîsê xwe qerar çûn dewlet nedî lîno meîşet nebû menahecê dîrasê kitêba nebûn gelek çûn lîno staz nebûn medrese xirab bûn gelek tilab çûn em dixwazin ser sala werê ser tilaba hemû wa xweş bê û ser miletê Sûrî Seyîda xweş bê. هێوی ملت ئەوە گۆ ئەف ساڵان و ساڵا کوردایەتیە بێ و لە هەبهاتنێ بێ و سەرکەفتنێ بێ بتایبەت ملەتێ کوردرا و ملەتێ سووری بتەڤایی ji bo kanala RTV dildar hemû